Navê min Zeynel Heleb e û 1982 ji Bîtlîsê navçe Xelatê hatime dinê. Ez yê malê herî biçûk im û pêvajoya 1993 94 a dema polîtîkaya dijminê dagirkerê dewletê Tirk dema ser Bakurê Kurdistanê meşiya me ji wir de nasîbê xwe girt û wek malê me şewitandin wisa me goşber kir em çûne Stenbolê. Medresa wan jî zêde me wek berê çawa yanî me zêde pir nedixwend. Me tirkî jî nizanbû, me zimanê wan jî nizanbû. Bi wê rengê em çûn bajarê Stenbolê mezin. Nava işte kar xebatê wê derê işte wek em bijin jiyana xwe yên aborî ji bo em derbasdar bikin hema bêje hemû cureyên kar şixul me dikir ji bo muhtacê kesekî nebin. Naskirina me rêxistinê jî aslında ser rengê çi çêbû. Niha mesela dema ku hinek hewa ji me pirs dikin dibêjin çawa em bijin tevlîbûna te rêxistinê çawa çêbû. Em dikarin bêjin dijmin aslında me re tevlî kir. Ji ber nêzîkatiyê xwe ji ber ku rêbazê xwe yên em bêjin hemberê Kurda dimeşan yanî temamîle ser komkujiyê yanî hem em bêjin milê çandî hem em bêjin milê em bêjin fîzîkî û wilo polîtîkayekî giştî bû. Dît mesela bi hezaran em bêjin parçeyê me yê dîtir jî em bêjin ji başûrê Kurdistanê em bêjin bakurê Kurdistanê û ji rojhilatê Kurdistanê her kes berê xwe da vî şoreşê, şoreşa gelan û berê xwe da şoreşa Rojava. Û hatin ji bo gelê xwe biparêzin.